سڵاوت لێبێ و زانیاریەکانی دهۆک چییە بۆ بینەران بیخەیتە ڕوو. بەلێ سپێداتە و یا هەمی بینەرێت ئێن ئاڕ تی باش بیتن. ئێکیش وان خاڵین زانیاریێن گەلەکین گرنگ کو مەڤێت ئاماژێ پێ بکەین ئەوە کو شڤێ دی تا دەمژمێر 10:30 ژی فڕوکێ جەنگیێن تورکیا بۆمبا بارانا هند ji deverên ser qeza Amêdiyê vekir. Taybetî jî devera berê Garê, gundê Êkmalê û dîsan jî gundê Kafiya. Gundê Êkmalê û gundê Kafiya du gundê gelek nêzîkê êkin e. Êk ji wan dikevîte devera Nehlê ser devera Zêbariya ve ser qeza Akirê ve. Lê gundê Êkmalê dikevîte devera berê Garê ser qeza ya Amêdiyê ve. Ew li dîf ewan danûstandinên me û peywendiyê me bi xelkê wan devera kirî anku xelkê wan gunda kirî tirsa wan gelekê ji wê êkê heye ku ew berûbûmê payîzî bi taybetî jî simaq û gîz û ew berhemên yên kiştokalî yê salane di werzê payîzê de berhem tên ew hemî temamen bihêne sotin û bihêne ji navbirin ji encamê bombebarankirina firokên Tirkiye bi behaneya hebûna baregayên Partiya Kirêkarên Kurdistanê li wan deveran. Ji layekê dî ve jî me divêtin em amajê bikin ku di van du rojê çûyî de neh kes bi rîdanên hatinûçûnê li parêzgeha Duhokê birîndar bûne û kesekî jî giyanê xwe ji dest daye. Ev e li dîf gotina Azad Taha berpirsê ragihandina Rêveberiya Hatinûçûnê li parêzgeha Duhokê. Ji layekê dî ve ji ber ku parêzgeha Duhokê parêzgeheke sinorî ye, taybetî jî digel welatê Tirkiya û Sûriya û dîsan jî digel naverasta Iraqê her sal di rojanê cejnê de jimareke xelkê zor qesta vê parêzgehê dikir bi merema borandina demên xweş û geşt û guzarî. Lê di ev sale de ev rêje êkcar êkcar zor hatiye xwarê belku gehiştiye rêjeyeke wisa her wekî me peywendî bi hind layenê peywendîdar kirî rêjeyeke geleka kêm ya xelkî ev sale mesela bi merema geşt û guzarê seredana parêzgeha Duhokê kiriye. بەڵێ پەیامنێرمان شیمال ڕاستەوخۆ لە دهۆک لە.